İnsan çênabîtin dînê qurs ket. Vêca xasendek dibînê filan kes kafir e, filan kes murted e, filan kes mubtedî e. Hew tiştê ku ez û tu dibêjin gelê îmandar devî delîl û belgê di Rabbil Alemîn, delîl û belgê Qur'an Rabbil Alemîn hedîsa Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem hebin. Û ber xwe ken astê xelkî herî zana e, cahil e, hindê zanîn, nizanîn, Erê me teblîx kiriye, me beyan kiriye, me tişt bo gotine. Kafir kirin şoleke senahî niye. Xelk dînî firadana der şoleke senahî niye. Ew şolê xewarica tekfîrê û tundrawa daimen alemî kafir ken. Daimen alemî dînî bene derê, îmanê bene derê. Batiyê derê me xelkê sûjî biçin nesihet kein. Biçin dînê lale xuşko ke, ciwan kein, sel kein. Da bi xwe wan kar û kiryara bikin, wan dîdariyê bikin. Ne dilê wê req ken kene dijminê dîne. Kene dijminê ehlê sune û cemae. Ya xelet e. Daimen gel îmandara ew kesane ku xasen û ke çînekê fêr bî filan kafire, filan murtede, filan şikliye. Heke lê pirse lewane çend tiştê şer'î jî nezanîtin. Qur'anê şareza nebîtin. Lewane hedîsa şareza nebîtin. Lewane çend tiştekî besît xwendin. Xelet e.